کۆمکوژیە کۆبانێ 25 مەها شەشام بوو یعنی وەکە ئیرۆ بەری 9 ساڵان بوو ئیرۆ نەهەمین ساڵڤەگەراوێ کۆمکوژیە 15 مەها دانزدان ساڵا 2014 وێ دەمێ چەکدارên Daişê ji aliyê Rojava û Başûr û Rojhilatê Kobanê ve êrişî wî bajarî kirin 305 gundên wê dagîr kirin xistine bin destê xwe piştre edî berê xwe dane navenda bajarê Kobanê xwestin navenda bajêr û hemû bajêr bixin bin kontrola xwe beşekî gelekî mezin ji bajêr xistine bin kontrola xwe yanî hema bêjin nêzîkî ji sedî 85 edî ketibû destê Daişê piştî 134 rojan şerekî gelekî mezin çêbû berxwedaneke pir mezin çêbû roja 26 meha danzdan sala 2015 jî şervanên YPG û pêşmerge ku ji vê derê çûbûne Kobanê ji bo ku alîkariya şervanan bikin bi alîkariya ezmaniya hêzên hevpeymaniya navdewletî edî Kobanê bi temamî ji destê Daişê hate derxistin lê roja qîyametê ya cî xelkê Kobanê nav lê dike roja reş ji bo Kobanê roja 25 meha hezêrana 2015 bû berî 9 salan bi dehan çekdarên Daişê bi dehan otomobîlan ji saet 5 sibê heta heft ya nava 2 saetan da bi awayekî nehênî di zî veşartî xwe gihandine gundê Berxbatanê gundê Berxbatanê jî li başûrê bajarê Kobanê destpêkê çi kirin destpêkê dema ketine gund hemû kesên ku di gunda bû kuştin şehîd kirin komkujiyeke gelekî mezin pêk anîn xebera Kobanê wê demê jê tune bû ku li Berxbatanê Daişê komkujî kiriye hemû kesên ku şehîd bûn sivîl bûn piştre piştî ku Daişê ew komkujî li gundê Berxbatanê kir berê xwe da Kobanê di derbarê amar û hejmara qurbaniyên komkujiya Kobanê de heta niha çend yani reqemên cuda hene lê navenda belgekirina bin pêkirinan li Bakurê Sûriyê dibêje hejmara şehîdên Kobanê di 158 kesin ji wan 174 zilam in mêr in 77 jin in 37 zarok ji wan 28 kur û 9 keç bûn hejmara birîndarên yani birîndarên wê komkujiyê hejmara birîndarên êrişên Daişê li ser Kobanê jî hejmara wan di 167 birîndarin dema ku çekdarên Daişê derbasî nava bajarê Kobanê bû destpêkê xwe kirin grup yani grup xwe beş da beş kirin li nava taxan belav bûn bê ser û ber kî hate ber wan kuştin birîndar kirin gelek kes di devê deriyê mala xwe de ji aliyê Daişê hatine kuştin meselen hinek şahidan ji min re gotin hinek çekdarên Daişê li ser motoran siwar bibûn çûbûn li deriyê malan dabûn av xwestibûn dema ku xwediyê malê jî derî vekiribû ji bo ku avê bide wan Daişê ew gulebaran kiribûn şehîd xistibûn di encama wê êrişa çekdarên Daişê de 18 malbat bê xwedî man yani nod û sê zarok sîwî man ev bû îro me hez kir em vê rojê bînin bîra xwe 9 sal di ser wê komkujiyê re derbas dibin yani edî derbasî dîroka Kurdistanê bû komkujiya Kobanê bi vê münasebetê li Hewlêrê li Hola Rewşenbîrî merasîmek birêve diçe merasîma bîranîna komkujiya Kobanê hinek dîmenên wê merasîmê bînin ser ekranê temaşe bikin.